Hewa wergirtina genimê cotyaran berev dawiyê diçe û hinek cotyaran jî ji wî balansê ji bo hatiye danan zêdetir genimê xwe radest kiriye. Pêdiviya ew rêja zêde jî xwediyê genimî bibetin. Eger ne, li piştî hingî dê ji wî mafî bê biherbîtin. Cotyar jî gazindeya kêmiya sayloyan û gorapanên valakirina genimî û nedana pareyê cotyaran dikin û dibêjin, Heya niha zûrbeya cotyaran ne kiriya dirîn û ne jî ya şofêran nedaye û hikûmeta navendî jî bi sê salan qerdara cotyaran e. Seyare 45 tanî 40 tanî bi 2 milyonî nîv ve tê de girtin. Sira wa çitin yanî sira yanî kes xeyal naket ez sira hende dibêjê ve sira sayro ye kes bawer naket. Ev genme dête valakirin tadel cotyarî tête kirin vî haletî. Pare jî Bexdayê vê girê de ye ne perê me vê girê de ye. Xwedê ev me bi xwe lorî girte milyonê nîv e. Min bi xwe girt. Min milyonek dayê nîv milyon me milyoneke me ye. Her roj tête ber dilê mala min. Pa 40 pare hat pare nîne û ez rojek ku du şerm dikim. Vê rojê hat got ew key. Ez rabim min terektera xwe Xwedê wekî li min bi xisaret 17 wereqa firot. Ez çûm min parê wî dayê. Wetanoşik tiştek me neyîdiye. Yanî xir xisareta felehî Xwedê kire. Eke wisa bit kes felehiyê nakin. Rêveberê Sayloya Feydiyê jî dibêje ji bo wergirtina genimê cotyaran wanan sê pile danayne û vê yekê jî cotyar dil giran kirîne û di îsal de nêzî 15,000 tonên genimê pile sê nehatîne wergirtin. Hikmeta merkezî an ku jin Wezareta Bazirganî Iraqa Federal çardey pê şeş nivîsarek bi maraste kir ku 30 sedê rêja her cotyarekî genmî pişniyarkirî bête xarê. Ev babete bi arîşeyeka mezin be piştî me cotyarên devera an ku deverêt herêmê ser ji derveyê îdara Herêma Kurdistanê an ku em bêjîn deverêt parêzgeha Mîsilmeyîna ne ser ev babete hate çarekirin rêka van cotyarên Va devera û ku ev germe radestî Sayloya kir navê wan cotyar. Di îsal de û li parêzgeha Dok pitir ji du milyon û 700,000 tonên genimî hatine wergirtin. Ev yek jî di demekê de ye ku li beriya mehekê bi nivîsareka fermî hikûmeta navendî biryara wernegirtina genimê cotyaran da bi rêjeya sih sedê. Aniha jî bi kujmê zêdetir ji 185 milyar dînaran Yên sala 2014 û 2015 qerdara cotyarên herêmê ye. Eve jî ji bilî pareyê genimê îsal yê sala 2016. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.